دیپلۆماتên payabilintên Rûsyayê nûnerê taybetê Serokê Rûsyayê li Sûriya Alexander Lavrentiev her wiha cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsyayê Sergey Vershinin vê gavê li Şamê li gel rêveberiya wî welatê dahatiya Sûriyê gotûbêj dikin. Çavdêr dibêjin ew gotûbêj berdewamiya wan gotûbêjan ku beriya me heke her li Moskov di navbeyna Putin û Beşar Esed de hatibû destpêkirin û peyra jê şandekê rêveberiya Rojavayê Kurdistanê serdana vê wezaretê kiribû. Wezareta Derve tanihal ser hûriyên gotûbêjin şanda Rûsî li Şamê daxuyanî nedaye. Lê dîplomatên ku ji nêz ve dosyeya Sûrî teqîb dikin tekez dikin ku Tehrana Sûrî êdî ber bi fînalê ve diçe. Сейчас находятся в Сирии наши представители высокого ранга. Там много вопросов. Nûnerên me yên payabilin li Şamê gelek mijaran gotûbêj dikin. Bêguman ji bo dahatiya Sûrî, pirsa kilîl û qifil, pirsa Kurdî ye. Ji ber ku pirsên aboriyên din her dê çareser bibin. Lê pirsa Kurdî, pirseke netewî û destûrî ye ji bo Sûriyê. û em jî amade ne jê re bibin alîkar. Дать попробуем. Мы готовы помогать. Şahrezam balê dikişinin ser wê yekê ku beriya ku şanda Rûsî serdana Şamê bike, Enqerê Moskov bi piştgirîdana bi Kurdên Sûrî ve tawan bar kiribû û gefên operasyonekê serbazî kiribû. Россия не смогла найти с Турцией компромиссы необходимых договоренностей во время دلوتکیا سوچی دا پوتین اردوغان لسر ادلب لحف نکرن. نه روسیا دخوازه کو هریما دبن کنترل حسدی دا و گرینه بن سروریا سوریه. دیده همان دمیده اتونومیک جبو کردن بیتر دا مزراندن و ده دستور دا بیتر چسباندن. شخو 3 سال بریجی دستور که وها هاتو بو آمده کرن. لیاست به تندی لدجی اتونومیا کردی دردکت. Категорически на тот момент отказывался рассматривать идею курдской автономии. Jêderên nêzî Kremlînê amaja pê dikin ku di navbeyna Moskov û Washingtonê de jî heftê gihîştinekê li ser mijara Kurdiya li Sûrî heye. Ji aliyê din nûnerê taybetê netewên yekbûyî bo karîbarên Sûrî gêr pêdersan jî ragihand ku hikûmetê Sûriye û opozîsyon li ser nivîsandina destûrekê nû li hev kirine. Kamişa Dadî Rûdaw, Moskov.